Riya koçberiyê temaşevanên hêja gelekî zehmet e, riyeke dirêj e. Bi taybetî jî eger ew koçberî di zivistanê de be. Berî serê salê bi du rojan şeş ciwanên Kurd ji Stenbolê berê xwe didin Yonanê. Derbasî nava axa Yonanê dibin. Lê di nava axa Yonanê de dema ku çemekî derbas dikin, ji ber bêhêzbûna çem, pêlên çem, Pênc ciwan dikarin xwe rizgar bikin, yek heta niha wenda ye, çarenivîsa wî nediyar e. Navê wî Mihemed Şêx Berkel e, birayê ciwanê wendabûyî Ehmed ji Rûdawê re got, ji wî çemî yanî ji wê demê ve birayê wî wenda ye û çarenivîsa wî nediyar e. Ciwanê wendabûyî Ehmed Îzzet Şêx Berkel sala 1995 an li gundê Derbazina Horan yê Kobanê Ji dayik bûye û ev mehek û 10 roj in kesek tiştekî li ser nizane. Muhammed Ker'o apê ciwanê wenda bûyî ji Kobanî bîvanê min e. Muhammed bi xêr hatî. We kengî hûn kengî pêwendiya wî pêwendiya we li gel biraziyê we çêbû? Cara herî dawî. Şev baş kek Dilbixwîn. Silav û rêz ji we re û ji qenala Rûdawê re û ji yardimiya giyan re. Kek Dilbixwîn yanî em pê hesiyan berî 10 rojan yanî ku navê wî Ehmed Ezet Şêx Berkel e. Ji derbazina hola. Erê. Yani em pê hesiyan ku ew ya yanî tune ne. Ew ya berî serî salê bi diryan derket. Yani derket çû Yunanê. Heta Yunanê xebera we jê hebû kek Mihemed. Heta Yunanê xebera we jê hebû. Yani we mutabaat dikir di şopan dema ku ji Tirkiye derket çû Yunanê. Heta Yunanê hûn agadarî wî bûn. Erê. Yunanê şinda li wê derê yanî kuşto derbas bû xeberek ji xwişka xwe re şand xwişka xwe li Urfê ye. Erê. Gotî em derbas bûn. Û dû re pişt du saetan avek werganî te ye, aveke yanî baran pir bariye, pûk hatiye. Avek lê, em dibê avê lê dimeşiye. Û ew ya tê re derbas bûne, ew şeş hevalan. Û werganî destê hevdi girtine û derbas bûne. Di wê zemanî şin de îdanê nizanin ku çi wana re çî bûye, înan derketine, dû re pûk wan re çî, haser wana de hatiye. Pê re polîsan girtine, polîsa şinda birû çûne. Polîsên Yunanê girt, polîsên Yunanê girt. Heta niha. Polîsên Yunanî ew girtibûn. Yani yani çem derbas kiriye, av derbas kiribû. Erê av derbas kiribûn, avan derbas kiribûn çûne wê hêlê erê. Baş e. Hevalên ku pê re bûn, hevalên ku pê re bûn, qet hûn bi kesekî re neaxivîn yên ku yani xwe xelas kiribûn. Yên ku Erêkek dibixûn em pê re eqifiyan, me pê re şor jî kir, got em tev çûne. Ku heta çûne li wê derê baran û pûk pir hatiye, xwe li avê qelibandine, wana destê hevdi girtine ku tev derbas bin, sebe ku nekevin êkê. Erê. Pê re ku yanî her didiyan destê hevdi girtî û derbas bûne, ku derbas bûne jî ber avê ketine, hevalê wî bi xwe got ez ber ketime, got min xwe bi darekê girtiye û ez darê derketime dervaye. Û pêre ku derketine wê hêlê îna hevdu wenda kirine ku çi wan re çî bîye çê bîye. Pir serma ser wan de hatiye û pê re jî çûne dinê de çûkmîş bûne xwe teslîme polîsê Yunanê kirine. Û wî jî têlefûna xwe tew vê re tune bîye. Yanî têlefûn berê derbekê didiyan sisiyan çûne têlefûna wî dest girtine polîsê Yunanê. Di vî awî de yanî telefona xwe vê re tiştek tune wî îtisalat vê re tune. Yanî hûn dibêjin li cem hûn dibêjin li cem polîsên Yunanî girtî be Ehmed? Em nabêjin bes gorey ku hevalê wî dibêjin dibê yanî ji avê şinda me hevdin nediye telefon jî vê re tune bî ku me telefonê kiriye ku me em nizanin jê şinda çi çîbî çi çîbî û heta niha dorê bî çel rûyî ti xeberî me jê tune ne. Û em dipirsin yanî me ti xeber jê nebîst. Hêvî dikim hûn bibînin kesên ku niha li me temaşe dikin axaftina te gotina te dibîsin alîkar bin bi malbata. Wî re Ehmed eger we dît çavê we li cihekî lê ket çi li Yunanê çi li derveyî li Yunanê malbata wî agadar bikin. Wekî din daxwazeke we heye kek Mihemed? Kek Dilbixwîn bangîna me ji munazimatê deweliyê re heye, xwedî hiqûq li însan re heye, xêrxwazan heye, însanlixî re heye ku me re yardimçî bin em vî xortî bibînin û em zor spasiya we dikin û em dixwazin xêr û xweşiyê bin înşallah. Kak Mihemed înşallah xortekî ciwan e jî min dît Ehmed yanî surete dibînim. Hêvî dikim vegere û yanî careke din ji we re bêjim çavê we ronî be dema ku vegeriya. Gelek xelkê me li Yonanê hene, li derdora Yonanê hene, li welatên derdora li Yonanê hene, li gelek xelk Kobanê jî hene, koçber hene. Hêvî dikim hûn bibînin û ew jî eger li me gudarî dike bore bikeve pêwendiyê. Zor zor spas Mihemed Ker'o apê Ehmed ew ciwanê ku 15 salî wenda ye ji Kobanî min re bûyî. Zor zor spas.